Celal Menle Elî siyasetmedarê Kurd ji Almanyayê ji bajarê Oberhausen li gel min e. Kek Celal bi xêr hatî. Bi xêr kek. Siyasetmedarekî xwedan tecrûbeyî kek Celal. Bi salan e di nava siyasetê de yî. Bi xwe jî xelkê herêma Efrînê yî. Çawa rê li ber van binpêkirinên ku li Efrînê tê kirin, çawa rê dikare li ber wan binpêkirinan were girtin? Divê çi were kirin kek Celal? Dem xweş û destpêkê sersaxiya Mola Ehmed Medê em dixwazin û miletê me Kurd hemî. Tiştê berî her tiştî em karin bêjin gereke helwestê me Efrînî bi taybet û Kurdit Sûriyê û Kurdistanê gereke li ser vê helwestê bi yek bê. Şerê şermezarê dagirkirinê Efrînê bike û Girê Spî jî û Serîkanî jî. Lê pêşiyê ez karim bêjim Efrîn ev şeş sal e bîra berdî piştî şeş sal e roj bi roj ew wekî dibe kuştin û lêdan û girtin û her tiştek çêdibe ji wekî dibe dijî qanûna duweliyê dijî qanûna însanî hiqûqul însan e mafê mirovan e fe hev tişta berî her tiştî Em karin bêjin helwestek tê xwestin. Ev helwest jî em karibin bi yek helwest bi yek helwest dijî vê siyasetê unsurî, vê siyasetê Kurda rakin ji ser xakê xwe û ji dîrokê wê ji nasnama wê nekirina. Ev tişt gerek e ev role we lîstkirin û berî her tiştî jî ev tevgerî kurdî sûrî bi vê tiştî berî her kesî pê manî ye. Û xasatan em dibînin ew şirîk ne di vê di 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 bi vê kesit di opozîsyonê Sûriyê re bi taybet ez behsê îtîlafê dikim. Yanî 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 gavî siyasî ne muxtelif bin lê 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 namûsa me yek e, ne bes zimanê me yek e, namûsa me jî yek e û erdê me jî yek e û dîrokê me jî yek e. Gavî ser Efrînê em ne bin yek, maneta. Yanî îtîlafê çi dest de heye mesela? Îtîlaf dikare çi bike? Îtîlaf eşkere dibêje rast e hikûmeta mueqet ya îtîlafê ye. Efrîn di nav de ye lê ti çi desthilata îtîlafê li ser wan grûpên çekdar heye? Yanî dikare çi bike meselen? Em na îtîlaf huner vê grûpê çekdar mumesilin di hundirê îtîlafê de di îdara wê dikin. Hikûmên muweqetê ew wê îdare dike. Mumesilin di wê hene û ne bes wê, wê temwîl jî dike heta. Ji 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 perê Kurdan û ji erzaxên Kurdan pê îtîlafê yanî yanî beşek baş heye pê îtîlafê xwedî dike û û û û û û mesrûfê wê didiyê û hunerên wê siyasî tê de ne û û û û ew hukum dikin yanî ew grûpin ew hukum dikin. Û ev îtîlaf, ev opozîsyona bi hed zat taban ji meselê sewra Sûrî û şoreşa Sûrî derketiye, ji zû de derketiye, ne îro, berî hîn Efrîn were dagirkirin derketiye. Fe mesela Efrînê pîvanek e em karin pê Mesela Efrînê pîvanek e li cem hêzên kurdî û tevgerê wê na heta kijan derecê kanê berjewendî kurda biparêzê. Heta kijan meriv kênê pê nas bike vê hev hêza ew hev partiya ew hev partiya heya kijan derecê Berjewendiyê Kurdan diparêze û ava dike. Baş e. Meselen, baş e te behsa aliyên Kurdî kir, te got pêwîst e helwesta aliyên Kurdî yên siyasî yek helwest be. Em bêjin bû yek helwest. Di praktîkê de li ser erdê dikare ew yek helwestî çi bike meselen li Efrînê? Yanî Efrîn ne dest Kurdan de ye kek Celal, ne jî di dest PYD'ê de ye, yan jî Rêveberiya Xweser de ye. Efrîn di dest hêzeke çekdar de ye. Hêza hêzeke ser bi Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ve ye. Xwe ser bi îtîlafê de dibînin. Îtîlaf dibêje em nikarin wan hukum bikin. Çi di dest aliyên Kurdî yên siyasî de hebe? Ew dikarin çi bikin? Îrade gerek e. Îrade ji vê meseleyê gerek e. Wexta nikarin tiştî bikin, elleqel karin em em dawê bikin li pîşê. Li pîşê cîhetê duwelî, li pîşê munezametê duwelî, îqlîmî, hiqûqî, siyasî em kênen ser wekî dibe di ragihandinê de em behsê vê meselê bikin. Ne em ji ecîndatê xwe ê siyasî em Efrînê rahêjin. Efrîn wek em pê hesîne ez ke yek ji kesêtê Efrînê me ev şeş sal e ne behsê Efrînê nabe. Ber ez em bi eksê wê jî dibînin. Gelek car e û her car jî tim tebrîrê didin vê siyasetna û îtîbar dikin ev siyaset tiştin ferdî ne û tiştin şexsî ne û ne tişkî mumenhec e û dewleta Tirk ne li pişt vê ne yanî. Yanî grûp in e ew hin şexsiyat in e xwe re wekî dibê irtîzaqê digerin. Me'el-elm em tev dizanin xelkê me jî dizane û heta bîmefî Teqrîrê dawiyê ê ê Human Rights Watch derketî berî vê ê 2024 a derketî Efrîn wesf dike halê Efrînê tewsîfekî qanûnî siyasî didiyê Efrîn dagirker e û întîhakatî li Efrînê çêbîne ne kêmtirî deverin din in e. Erê Sûrî tev li hiro di krîza 13 sal in di vê krîzê de ye lê Efrîn xista xwe bêtirî her deverekî bêtir xwîn jî da û êşek jî da û heta royî rû dinale. Belê. Salê çûnê aîla pêşmerg çar kes jî bi di şeva Newrozê de Tiştek nekirin. Sozin dan, derin dan û tiştek nekirin. Taban û jê re hat tebrîrkirin jî û hat ji bîr kirin jî. Û ê Ehmed Mede jî ê nefs wekî çawa wê sînaryoyê pê ê şehadayê di mala pêşmerg pê derbas kirine ê vê jî wa bikin û ê ne ê dawiyê bê jî. Govî heqek tune bê, govî mutalebe tune bê, govî daxt tune bê. Em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ji cemahîrî tevgerî kurdî we xaseten ê Meclisa Wetanî Kurdî em dawa dikin ser qiyadetê xwe daxt bikin mewqifkî wek heye bistînê ne kêm ne zêde. Em îtîbar dikin mesela Efrînê meselê nomûsê me kurdo gişa ye. Ê ji Efrînê rahêjê ji ecîndatê xwe û ji gotinê xwe û ji xîtabetê xwe û ji karê xwe em îtîbar dikin yanî em nabin xiyanet bes xiyanet e em îtîbar dikin Efrîn alîkariyê bi dewleta Tirkiyê re dike Efrîn were wekî dibe. Efrîn ji bîr kirine tu dibêjî yanî aliyên siyasî yên Kurdî Efrîn ji bîr kirine? Yanî tu topê dibê davêjî aliyê ENKSê Encûmena Kurdî. Yanî ENKSê gelek caran daxuyanî daye û ev binpêkirinê ku li Efrînê çêdibin şermezar kiriye. Yanî ENKSê iqtîdar desta tune ye kek Celal. ENKSê ji xeynî şermezarkirinê dikare çi bike? Kare dota de çêke, kare dota de serê îtîrafê çêke, kênê muzekert îhtîyac biqedbînê, kênê ji dewletê Tirk re biqedbînê, eleqetê xwe were û kare bi taybet jî em em bêhêvî ne, em bangekî dişînin ji Serok Mesûd Barzanî re, ew jî karibe bi dewrekî baş bilîze li eno hedekî ji vê meseleyê re were dîrandin. Dewleta Tirkî dewletek dagirker e, gerek îltîzamatê di wê hene, berî her tiştî gerek e emn û îstîqrar li Efrînê be. Meselê emnî hebe berî her tiştî ye. Kuştin nemîne. Efrîn hîro di fewdak ecîb de ye, di feletinek ecîb de ye, her grûpek ji xwe re ew in çêkirin, mezreak çêkirî û bi kêfê xwe darayê be û dizîye û çetebûne her tiştekî dike yanî û li gor kêfa Tirkiyê û taban Tirkiye di vê meseleyê de jî pir kêfxweş e û û û ew jî yek ji netayicê taban civatê di Esîtana ye û hûr û pê razî bûn Îran û Rûsya jî kirin na wekî dibê tesîlat jê re qedimandin û çav girtin û mujtema duwelî tev de jî bi munasebê îro di mewqifkî ew jî em wê jî şermeze dikin. Ew jî pişt dewleta Tirkiyê fe hîsabetin Sûriyê hene û muqayedatin hene, sefaqatin hene bi hev re çêdikin. Lê Meclis-il Wetenî ganê muzekerakê îhtîcac biqedimîne û dextikî çêke. Çima nikanê çêke? Bergî bila wê bike pişt re em ê sekin karê lê nikarê. Yekî tiştin çêbê lê çênebê. Govî muzekeratin em teqdîm mehkemê Mehkemetil Edl Duwelî Lahayî dikin. Em zanin Tirkiye ne edwe di wê di vê di vê îtîfaqiyê de, ne hazire tê de. Welîzalik heta umûrî şeklî refd dike. Heva la yanî We gilî kiriye weke xelkê Efrînê kak Celal we li dadgeha navdewletî ya Laheyê li Holanda li hemberî van kesên ku van binpêkirina li Efrînê dikin tu gilî yanî tu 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 doz tu gilî vekiriye? Çend gilî qedimandin refd kirin şeklen bi hukm ino sebeb jî ino Tirkiye ne adû kirê lê cem xwe hêştin mutebaa bikin heta wextek din bê îdîatin mumkîn îdîatin şexsî çêbin mumkîn îdîatin ferdî çêbin yanî ji hêştin kirin wekî dibê di arşîfê de di hifz de mutebaayê paşê çêbînin. Belê belê. Ti biryar pê nehatisan. Belê. Mala te ava. Zor zor spas siyasetmedarê Kurd Celal Menle Elî ji Almanya ji bajarê Oberhausen.